سرکردەیەکی ئەنجومەنە نیشتیمانیە کورد لە سووریە دەبێژە کۆ پەیەدێ دەرفەتێ نادێ وان سەردانە سەرکردەیە خوا دە زیندانên wan de bikin û li aliyekî din peyedê endamê Daişên di zindanên wan de serbest berdidin. Şemdîn Nebî serokê Encumena Rojhilatê Qamişlo ya Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê di hevdîdinekî di çarçoveya Bultena Arkê de got ku cihê mixabiniyê serkirde û alîgirên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê mîna Behzad Dorsên û Abdurrahman Apo û Fuad İbrahîm di zindanên peyê dimînin û li aliyek din girtiyên terorîstên Daişê yên di zindanên wan de serbest têne berdan. Nebî her divê derbarê de dazanîn ku peyê bi berdana wan girtiyên Daişê yên hemû kiryarên kuştin û binpêkirinan derbarê jin û zarokên Kurdan de kirîn, dixwaze rûyê xwe li pîşiya xelkê spî bike ku ew iddiaya demokratiyê û partiya gelan dike. Nebî balkişand ser girtiyên Kurd yên di zindanên peyê de û got ku bi dihan ji serkirde û çalakvanên Kurd di zindanên peyê de ne bê ku derfeta serdana wan jî ji aliyê malbata wan ve were kirin. Di her du rojên borî de çekdarên Qesedê yên ser bi peyê ve 23 ji terorîstên Daişê wekû destpêşxeriyekê dibin diruşma niyaza baş de serbest hatin berdan, her wiha merasîmên berdana wan terorîstên Daişê jî hate kirin.